أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد خوشک و برایت عزیز me ferzanê em bêne dîwana we yê dixweştivî çendekê ser esbabê rizqî an esbab û em bêjin esbab û rizq kanê mirovê busurman, zelamê busurman, jina busurman ferez ser milêt wî li rizqekê helal bi xwe bigerit an ne û xwe li ber venetin û pirsyar kitin ka ew cihê ew çi tê şûl lê dikitin, ke şerîke ye, kompanî ye, dikanek e, daîreka hikûmetê ye an ya ehlî ye. Yanî şert e van pirsyara bikitin an ne hema lê bigeritin helal bitin heram bitin bi xwe kom kitin û bînin te nav mala xwe de û kite zikê eyalê xwe. Û hindek esbabê peydabûna rizqê mirovî rizqekê paqijê helalê bijîn kanê çawa îslametiyê emrê me kiriye. Bêşik e pirsyara êkê ku wacib e ser mêrê busurman, jina busurman ew rizqê ew lê digerin yê helal bitin. Û nîne Xwedê Teala mirovek dayî ser riyê erdî îlle rizqê wî jê nivîsayî û rizqê wî bi helalî kamil timam dê te ber destê twî û dê xutin û vexutin a bi afiyet û selametî eger sebr û tehemulê bikêşitin eger lê bigeritin rêkêt dirist bi xwe vewêjêritin û peyda kitin bo peydakirina rizqî. Û bi eksê ew kesê bi rêkêt heram rizqî tînitin bi ce çi rêkêt heram Malê xelkî bitin, bi zulm û te'dayî jê bistînî, a hîle û teşqele bin, malê rîba xarin bitin, a ekl û emwalil yetama bitin, malê êtîma bixwî, yan ji bêheq û batil malê xelkî bixwî, yan ji malê hikûmetê û dewletê bitin meselen, yan reşwe bitin. Yan her rêkeka bitin dizî û haşa hîzî bitin însan bi xwe pê rê rizqî peyda kitin. Ev rêke hemî rizqê mirovî pê tên bes bizane ev rizqê tu bi xwe peyda dikî heram e. Yanî di hedîsa diriz de Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem emr dikitin dibêjitin eger busurman an mirov şikilekî am mana hedîsê dibêjitin eger sebr û tehemulê bikêşitin Xwedê Teala dê rizqê wî kamil ditê bi rêkê helal Ne ji heramî. Bes hindek mirovê tey dê lê gerin û bi lez û bes bi xwe rizqê xwe înin, lewma ev ê ji heramî tînitin. Heker sebr û tehemulê bikêşitin hema ew rizqe dê te ber destê wî ji helalî. Yanî bo mîsal, mirovekî dizî kirin deh defterê dolarî bi dest xwe ve înan. Bi sebebê diziyê. Em dê bêjine vî mirovî heke tu sebr û tehemulê bikêşî, ji feqîriyê an rezaletê an her regeka bitin, Xwedê Teala dê wan deh deftera werkite rizqê te bi rêkêt helal û û bi afiyet dê xwî. Lewma xala êkê ji vî babetî em dibêjin wacib e ser milêt me hemiya em li rizqê helal bigerîn û hişyarî rizqê heram bîn. Eger em evroke ez û tu ez û tu eger em Dilê me bi me ve nebitin, bila dilê me bi eyalê me ve bitin. Evan biçikê tenê tine balix, jinka mirovî, mêvanê mirovî wextê tête mala mirovî xarinê dixwit û vedixwitin, em hişyar bîn heramî nekî nêzîkê wan. Taybetî rastî em bêjin name an rîsala me bo xwişka busurmana, dêka busurmana, kiça busurmana bibite hevkar û harîkara zelamê xwe, hişyar bitin zelamê wê ew rizqê têtin ka ji kî ve têtin. Ne ku di van qeyrana de û di ber tengiyê de bê ji te zelamê xwe hema rizqê bîne an bo me para bîne hema tu ji kî ve bînî haşe. Helal bitin heram bitin yê diziyê bitin hîziyê bitin bes tu peyda ke. Bila em ji an jinkên me ji wekî jinkên sehabiyata bin û tabiiyata rehmeta Xwedê li hemiya bitin yek ji wana spêdê wextê zelamê derdkete şolî li ber derazînka dergehî yanî li ber dergehê de rawestitin da tila xwe kete di nav çavê zelamê xwe re de biştê êhê zelam û teqwa Xwedê bike derheqê me û eyalê me de. Newe bitin par yekê heram tu bîniyet nav malê de gerdena te neaza. Aha aha jinik jî bi harîkara zelamê xwe bitin ser peydakirina rizqekî helal. Û bi sebr û tehemil bitin beramber her arêşek û nexweşiyek û qeyraneka an ezmeka îqtîsadî bête di nav male an dewletê de. Kurtî hevalet ezîz bi surmanê têja hindek esbabê teyn ku rizqê mirovî pê zêdet bitin. Berî em daxil bîn van esbaba bi kurtî bêjîn. Allah Teala dibêjte me El malu wel benûne zînetul heyatî dunya. Çi şik tide nîne mal leke mirovî hebitin. Rizqê mirovî berfireh bitin. Mirov şerm ji mêvanê xwe negitin. Mirov şerm ji eyalê xwe nekitin, ev e keremeke Xwedê ye, Xwedê Teala digel mirovî kirî. Heyat, zîneta heyatê ye. Allah Teala hez kitin ebdê wî, ew rizqê wî dayê, yê Xwedê Teala daye mirovî, cilkê mirovî yê taze bitin, haşa pêlava mirovî ya sibixkirî bitin, serê mirovî yê şekirî bitin, nanekê bi afiyet û silamet mirov bixwitin, siyara mirovî ya taze bitin heta hedekî, yanî herêk ji mirovî li dîf qender halê xwe, dî mesrefî li xwe, eyalê xwe, Û li mêvanê xwe gitin. Ez meselen ratibê min em bêjin sê nêzîkî sê wereqan an pênc wereqan e, ez dê temetûyî mesrefê li xwe kim. Mirovekê hê çêr bitin ratibî deh wereqe bin an an defterek bitin ew dê temetûyî ratibî mesrefê li xwe bikitin şertekî îsraf û tebzîr tê de nebitin. Yanî şerîetê de ya dirist nîne. Mirovekî gelekê zengîn cilkê perritî û diryayî bite ber xwe a Yanî em bêjîn hint yeqîn û îman nebitin, hint nefsa wî ya berteng bitin, zadê xweş nexwitin. Şerîetê de ya dirist nîne. Belê. Xala yekem bêjîn dua baştirîn esbab e an eger e ku mirov rizqê xwe pê peyda kitin. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gelek cara dua dikir. Dibêjit Allahümme Rabbe semawati seb'i ve Rabbel arşil azim. Rabbena ve Rabbe kulli şeyin yanî ey Rabbê en ey Xudanê erşê mezin, ey Xudanê heft tebeqît erdî û heft tebeqît esmanî, ey Xudayê an Xudanê kullî tiştekî ente zahiru feleyse fewqeke şeyun ve entel batinu feleyse duneke şeyun yanî ya Rabbî tu yê yê diyar û yê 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 qahir ser her kullî tiştekî kesek ser te de nîne ya Rabbî. Ya Rebî tu yê batin û kesek em bêjin yê veşartî nîne. Munzîle et-Tewratî wel-Încîlî wel-Furqanî Ya Rebî tu yî te Încîl û Tewrat û Quran ku Furqan e dibêjinê yuferriqu beynel-heqî wel-batil te înaye xarê faliqel-hebbî wen-newa Ey Xudawo tu yê çêkerê hebbê û newayê. Heb dindike em bêjinê, newa jik berke. Yanî her tiştekî şîn bitin, çi ji dindikê bitin, dindika wî, tovê wî, dindik bitin an jî berik bitin, ya Rebî tu xaliqê wî yî, tu yî van tiştê tenê dipeqînî dikiye dar û hatî dikiye fêqî û berhem û şînkatî. Eûzû bike min kullî şey'in ente axizun bi nasiyetîhî Ya Rebî ez xwe bi te diparêzim kullî tiştekî, şerrê her tiştekî te gefka wî an ji te Eqlê wî, bernamicê wî te girtibit. Yanî kullî tiştek ya Rebî hevsarê wî ling te hey, stêrinê wî ling te hey, quweta wî, hêza wî, riha wî ling te hey ya Rebî ez xwe te diparêzim ji her şerekê ha ew ê ji van tiştê tenê peyda bitin bo min. Entel ewwelu feleyse qebleke şey'un we entel axiru feleyse ba'deke şey'un. Dua ye. Ya Rebî tu yê ewilî çi ewlatî bo te nîne, kesek berî te nîne û her tu yî. Tu yê dumahîk ya Rebî çi dumahîk ji piştî te nîne her tu yî. Iqdî enne deyne ya Rebî tu deynî pêş me ve bidî, deynê me ser me sehl û sivik bikî, xweş bikî. Ve egnîna minel feqrî ya Rebî tu me zengîn bikî, hal xweş bikî, ji feqîriyê û hejariyê tu me rizgar bikî. Ev e Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme dua dikir ku mirovê bisurman vê duayê bi xwe bikitin, van duayê mezin ku Rebbil Alemîn me hewceyî nemerda nekitin, me hewceyî wan mirova nekitin, ev ê gelek care mirov muhtac dibitê deynî bikitin, yanî deynî jê bikitin, ew digel mirovî nekitin. Di hedîseka dî de Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjte me, Innallâhe teâlâ tayyibun lâ yeqbelu illâ tayyiben, Xwedê Teala yê paqij û bijîn e, Rebbil Alemîn yê xweş e, axiftin xweş e, kiryar xweş e, Tiştê paqij û bijîn û helal nebit ebeden Xwedê qebîl nakitin. Yanî hin dî mirovek hebitin ji heramê xêr û xêrata bikitin nayête qebîlkirinê. Ve innallahe emere el-mu'minîne bîma emere bihil murselîn. Yanî ka çawa Xwedê Teala emrê pêxemberê xwe kiriye silawatê Xwedê Teala ser hemiya bin ew emre yê li hemî bisurman û bawerdara jî kirî. Ew çi emr û ferman e? Li pêxembera hatiye kirinê ku li me jî bête kirinê û li me hatiye kirinê. Feqale Teala, Ya eyyuhel rusulu kulu min et-tayyibati we'melu salihan. Ey gelî pêxembera, silawetê Xwedê Teala ser hemiya bin, hîn bixwin rizqê helalê paqijê bijîn. û kar û kiryarekê baş bikin. Ev e emrê Xwedê ya bo kê bo pêxembera. Piştî hingê Xwedê Teala der heqê bawerdarê ji pêxembera kêmtir ku emîn di bin wan de em bêjîn behs kiriye gotiye eyyuhellezîne amenu kulu min tayyibati ma razaqnakum gelî Xwedan îman û bawerdara hîn ji rizqê me daye we yê paqij û bijîne helal jê bixwin. Paşînkê ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أشعث أغبر Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme behsî mirovekê musafir kir. Û adeten mirovê musafir e, rêvîng duayê tu diqebîl in. Hedîsa Pêxemberî dibêjit êk ji wan sê mirovayê duayê tu diqebîl bin, ew zelamê musafir e. Ev mirovê musafir sefereka dirêj ya dîr ya kirî eş'es serê wî qijavij e, Yanî asarêt em bêjin şînwarêt yet em bêjin yet nexweşiyê serdêmê wî ser cismê wî peyda bîne exber pêt wî û leşê wî yê toskewî bî yemuddu yedeyhi le sema yê destê xwe bilind kite esmana kînayeta ku ev mirovê henê wekî dibêjin ji dil yê dua kitin ji Rabbil Alemînî ne ji darekî an berekî an pêxemberekî haşa an ji qebrekî an mezarekî wey nema yê ji Xwedê dua kitin ya Rabbî ya Rabbî Hedîsê de dibêjit ev mirove dibêjit ya Rabbî ya Rabbî tu bo min hop kîye henê ya Rabbî tu tewara min bihî yanî evan duaya ji Xwedê Teala dikitin bes pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî wa met'amuhu heramun wa meşrebuhu heramun wa melbesuhu heramun wa guzziye bil haram xarna wî ji heramî ye bicaye çi ji heramî îna bitin ya ji ew tiştê ew dixutin heram bitin Vexwarina wî ji heram ye, libasê wî ji heram ye. Ve guzziye bil heram. Yê têr û tijî bî, ha, ji heram î. Fe enna yustecabu leh. Di çawa Xwedê Teala cabê tosa ditin. Mana wê êk ji esbabê qebûlbûna dua, êk ji esbab û egerê berfirehbûna rizqê mirovî, Ev e ku mirovê musulman xwe ji heramê parêzdin. Xalek alî tir ji xalêt em bêjin yêt peydabûna rizqî ev e ku mirovê musulman tewekula xwe bidite ser Rabbil Alemînî. Yanî dê çi şûlkî esbabit şer'iyê dirizê bikar înî ya dî ji xema Xwedê Teala Xwedê Teala çêtir ebdê xwe dinya sitin ew dê li dîf mesleheta wî Li dîf hikmeta xwe dê rizqî vî mirovî ditin. Pêxember sallallahu aleyhi ve selleme di hedîsekê de dibêjitin, wekî Îmam Umer Xwedê Teala jî razî bitin jî rîwayet dikitin, dibêjitin gotî, Pêxemberê Xwedê gotî lew ennekum tewekkeltum alallahi heqe tewekkulîhî yanî gelî bisurmana gelî alemê eger fi'len we bi diristayî tewekkula xwe dabe ser Rebbil Alemînî We pişta xwe bi Xwedê Teala germ kiriba, î'tîmada xwe ya kullî we dabe ser Rebbil Alemînî, beşbîr nekin, Gel tewekkulê mirov esbab û egerê dirist yê di peydabûna rizqî û şûlî li nik xwe peyda kitin. La rezeqekum kema yerzuqu teyr Allah Teala de wesa rizqê we ditin ka çawa rizqê teyrî daye. Hedîsê gotî texdu xîmasan we teruhu bitanan. Ev teyrê henê wextê ji derd kebitin. Me hemiya teyrê teyn yê dîtîn spêdehiya berî heta vê Ev teyr û tewalê tenê dê ji ber sivanda û ser dara û şêlînvanê di xwe dê derkevin. Vî teyrî ne meydank heye, meydanka amila biçit lê şol bigitin, ne wezîfek lê heye eqd bitin an teîn bitin dewletê an li erdekî, ne amiliyekê an şoleke hebitin sedased biçite nav mezraa xwe an ber pezê xwe an tiştekî ebeden ev hemî nîne. Teyr yê teyr yê şêlîvana xwe lîsê xwe derdikevit û dê çitin Gotî texdu xîmasan yanî dê çitin berçîlka wî an zikî wî xalî ye tiştek pê ve nîne ve teruhu bitanen wextê zivirite ve yê têr û tijî ye û gelek care me bi xwe teyrê dîtî bitin we jî dît bitin televizyona û erdê di xeyrî yanî van tiştê tenê de an li aqara dê bînê ev teyrê henê dimê wî jî tijî xar nebû kê bû çîçelokê dixwe sekê boçî yanî îmana wî bi Xwedê Teala Geleka mezbît ew dê lê geritin. Ev rû biqetitin heta sibehî Xwedê Teala wekî dibêjin Xwedê Kerîm e. Ev ji wan egeran e ew ê rizqê mirovî pê zêde dibitin. Xaleka dê em kurdî bêjin ev heye sîletur rehîm ji wan egeran e ku rizqê mirovî pê zêde dibitin. Yanî seredana mirovê dixwe rizqê mirovî pê zêde dibitin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hedîsa Enesî de hatiye bêjit men ehebbe en yubsata lehu fî rizqihi ve yunse'e Lehu fî eserîhî ew kesê pê xweş bitin Xwedê Teala rizqê wî berfireh kitin û Xwedê Teala şînwarê wî û em bêjîn atharê wî li pişt wî pêlitin gotî felyesil rehimehu bila ev mirovê henê çi bikitin? Sîlê rehmê bigehînitin yanî xwişk mirovê xwe sil nekitin, qesta mirovê xwe bikitin, telefonê bikî bû, çi seredana wan bikî, li xweşî û nexweşiyê wan amade bî, li xêr û şerê wan hazir bî da xêr û bereket bikevte di nav wekî dibêjin milk û emlakê mirovî de. Hedîsa va sedeqe jî dîsa va xêrê mirovî zêde dikitin an rizqê mirovî berfireh dikitin wekî di hedîsê dirist de hatî ku pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme Emrê me kirî ku nîne ma neqasat sedeqetun min mal ebeden ew kesê sedeqê ji malê xwe biditin ebeden kêm nabitin û di hedîsê dirist de hatiye bij nîne mirovek temetî em bêjin qesbekê xêrekê bikitin îlla ev qesba henê an ev xêra henê li nik Xwedê Teala ribîtet bitin ka çawa êk ji mirovî Yekî ji me bi xwe berxekî an an golkekî bi kirritin û xwe dankitin û ribîte kitin heta qelewt bitin baş, paşînkê ser jî kitin ha hûsa Rebbil Alemîn dê rizqê mirovî zêde kitin û Rebbil Alemîn dê bereketê xite xêra mirovî ev xêra mirov dikitin heta roja qiyametê dê bite xêreka geleka mezin. Ji Rebbê Alemî dixwazîn ew dinyayê bikite destêt me de nekite dilêt me de û Xwedê Teala me merdemêr bikitin bo dana xêrê û başiyê, em destê xelkî û feqîr û jara bigirîn û Rebbil Alemîn rizqekî helalê paqijê bijîn, rizqê me hemiya bikitin û guhdar û bînerêt me jî bikitin û xêra mezin kitin. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn.